Bismillah sala 2022 de 16 mehede maha hafta em li mizgefta ku bi navê Hezret Süleyman tê naskirinê 27 sahibe di fetha Diyarbekirê de a li vê hember me ew derê ku qubbeya wê nizm wê derê de defin kirîne di orta bajarê kevin de maye dervê sura hundir de heman wextê em nebijin avahiyayê berdewam e di serî de ji dilbûna sahabiyan ku merov dibîne lavê qaîdê Müslümana serekê bêjin esker Xalidê Kurê Welîd bi xwe Hezret Süleyman tê de ber bi rehmeta Rehman ve çûye hayata xwe teslîmî kiriye di rêya wî de teslîm kiriye ji ber wê merev bi xulûsiyeta fethên wê demê dihese ku xwe nedane pêş xelkê zarî xelkê nedane pêş lê xwe dane pêş senga xwe kirine sîper ji bo pêşveçûna İslamê ji bo pêşveçûna em ê bêjin gaveke dijî İslamiyet pêş ve here tê de cîhanê de bicih bibe wek herema çaremîna alema İslamê tê te naskirîn li serdema hêjdê sed sala yekemîn ya hicrî de hatiye feteh kirinê tibaveke sahibe li hayatê ne li deverên cihê cihê diçin ji bona dînê Xwedê Teala pêş de bibin berê Xwedê Teala me jî vê evkê bike wê niyeta paqij bike ji wê xutneke înşallah Teala çûyîn û meşa di rêya wan de bike nesîbê me wê îxlas û samiyeta ku bi wan re hebû bike para me jî û xêra wan qebûl bike. Amin. Allahümme amin.